Derakin lo, derakin wî miriyê ji hindirê min. Swarê çê bi hespên rewan, ji demên nepenî bi pêvên yezdanî werin. De werin û zûrakin ji reşik û tarî, tasek ji ava qederê, hinek ji hêviyê zilamên berê. Haya lokman jî bidinê, bila dermanek çêke di jiyanê da ku kesek di dilê kesî da nê kuştin.